Dijî bankên serekeyên Rûsî tolê hatin ragandin. Olîgarkên wê bi cemdandina mal û milkan û qedeqeyên rêwîtiyê hatin armançkirin. Firokên Rûsî ji esmanên Ewropa hatin qedeqekirin. Lê gaz û petrola Rûsî bê navber di herikê Ewropayê û Ewropa jî bo vê her roj bi sedan milyon dolaran dide. Wezîrên Yekîtiya Ewropa roja duşemê li Brükselê civiyan da ku çareseriya vê girêdayîbûnê nîqaş bikin. Di her rojekê de em 305 milyon euroyan xerc dikin ku em didin sistemê Rûsyan da bikarin bû çekan bikarbînin ku îro bi ser bajarê Keyv û cihên dî dikevin. Lê belê ji ber pirsên jîngehê û parastina xelkê me pêdivî bi serxebûna enerjiya paqij heye. Li Rusya nêzî yek ji sê ya gaza Ewropa dabîn dike û li gor pêzanînên herî dawî ji dema dagirkirina Ukrayna virive derkirina gazê zêde bûye. Bilindbûna buhayan bazirganiyê hê bêtir bi qezenç dike. Ez bawer dikim wê welatên Rojava hewla xwe ji bo ranegihandina toleyên ser sektora petrol û gazê bidomîne. Almanya di nava welatên Ewropî de herî zêde girêdayî enerjiya Rusyayê ye. Wê ji xwe betalkirina xeta boriya gazê ya Nord Stream 2 ya bi 11 milyon dolarî ya ji Rusyayê ragihandibû. Divê em ser sibe rojê bifikirîn ji ber ku helbereyna navxweyî kêm dibe wê pêwîstiya Almanyaya gazê zêdetir be. Ji ber ku pêwîstiya me bi zêdetir santralên elektrîkî yên gazî jî heye û her wiha em ê pitir gazê di pêşesaziyên din de jî bikarbînin da ku bigihin armancên jîngehî. û divê em bersiva pirsa gaz wê di siberoj da ji ku were bidin. Almanya avakirina du navendên gaza xwezayî yan LNG bo cûrbecûrkirina peydakirinê ragihand. Hevdem wê soz dabû ku ew ê heta dawiya vê salê santralên xwe yên navokî û heta 2030 jî hemû santralên xwe yên komirê bigire. Lê tê gotin ku dibe ku ev biryarana piştî dagirkirina Rusyayê ya Ukrayna werin rawestandin. Wezîrê Berê Jîngeh û Enerjiyê Reynir Bek jî vê rewşê wisa şîrove dike. There should be a very clear message to Russia now. Divê me niha peyamek roj ji Rûsya re hebe. Me gaza te nevêt, me nefta te li paşerojê nevêt. Dê bihayê wê bilind be rast e, ew nexweş e. Lê rêka bitinê em xwe azad bikin ew e, pişta xwe bi gaza paqij gerin bikîn. Ji derên enerjiya paqij baştir bikîn. Di vê navberê de kompaniyên mezin yên enerjiyê yên Ewropî tevî Royal Dutch Shell û British Petroleum ragandin ku ew parên xwe yên di kompaniyên petrolê yên Rûsî de yên bi milyar dolaran e vedikşînin û difroşin.